ji destpêka pandemiyê vir ve jiyan her çiqas ji bo mirovan dijwar be ew xweşî ji bo ajalan zehmet e. Lê jaliyê din ve jî ajal û mirov bi taybetî jî di dema koronayê da alîkariya hev dikin. Li eyaleta NewJjerseyê rixistineke bi navê hewalê teyî nû yê herî baş rizgar bike her hefte ji bo kûçikên bêxwedî li xwediyan digere. Rêxistin ji her dere Amerîkayê kûçikên bêxwedî berhev dike û wan didin mirovên ku hez dikin wan xwedî bikin. So what we do is we're having an adoption event. Em ji bo kûçikên bêxwedan xwedanan digerîn. Ji Texasê û Georgia, kûçikên bêmaf û li cihên bêxwedanan dibînîn û berhev dikeyn. û her hefteyê ew dîne verê. Eger em wan neyînîn, şêdbît hindek ji wan bêne kuştin. Li destpêkê, em wan dibêne nexweşxanê de ajalan, pirsgirêkên wan tenduristiyê çareser dikeyn, paşî wan dideyne kesên dilûvan. Hin kes xwedî kûçikin dê dixwazin di kûçikê nû jî xwedî derkevin. Tamara Kalesnik jî yek ji wan kesan ku ji bo kûçikeke nû hil de hatiye vir. Tamara kûçikê xwe wek hewalê xwe dibîne û ha behsa fêdên wan dike. It's comforting. It's to be honest with you. Li malê hebûna kûçikan rihedî û hevalîniyeka mezin e. Mirov digel kûçikê xwe derdkevîte ji derve û diçîte parkan û ji bo civakîbûnê jî gelek harîkariyê dikin. Her wisa dema ku ez li malê ser zûmê kar dikim, kûçikê min dihête def min. Hindek cara jî ew beşdarî zûmê dibî, tiştekî gelek xweş e. And there they are, but Natalya Mak jî dibêje ji ber sedema koronayê mirov pirtir li malê dimînin û tenê ne. Divan deman da kûçik hewalê herî başin. Her wiha Natalya heta niha xwedî li du kûçikan derketiye û îro jî bi dil û can hatiye alîkariyê. I've adopted 2 dogs, so I have one. Min ji verê du kûçik birine mala xwe. Yê ewil 3 mehî bû, di bêjnê kûçikên Asturyayî û yê dumahiyê jî 10 mehî bû û du birman e. Doberman mix. Li gora gahiyên rixistinê îro wan 40 kûçikanîne vir û her sal bi vî awayî li 3000 kûçikan xwedî derdikevin. Sinan Tunçdemîr, Dengê Amerîka, New York.